Berî salekê temaşevanên hêja min hevpeyvîneke taybet li gel Wezîrê Perwerdeya Sûrî Doktor Mihemed Tirko çêkiribû. Ew yekemîn hevpeyvîn bû ku wezîr bi televîzyoneke Kurdî re, bi medyayeke Kurdî re çêdikir. Ez bi diya wî re jî axifîm. Hevpeyvîna me bi zimanê Kurdî bû. Bi xwe Doktor Mihemed ji Efrînê ye. Kurdiya wî jî gelekî baş e bêguman. Min pirsa çi jê kir? Pirsa herî girîng, pirsa dîplomayên dibistanên Rêveberiya Xweser kir. Got, ew ê li ser wê yekê kar bike ku îtîraf bi dîplomayên Rêveberiya Xweser were kirin. Soza xwe bi cî anî. Spas. Di vê pêvajoyê de binêrin, vê ji we re bêjim, rola Fermandarê Giştî HSDê General Mezlûm Ebdî û rola Parêzgarê Hesekê Nûredîn Ehmed gelekî mezin e. Destê wan sax be. Li ser xêrê be. Edî keda xwendevan û mamosteyan yên û her wiha rêveberên dibistanên Rojavayê Kurdistanê ku bi zimanê Kurdî ders didan û ders distandin bertelef neçû. Îtîraf bi dîplomayên wan hate kirin. Wezîrê Perwerdeya Sûriyê Doktor Mihemed Tirko dibêje yanî biryar derxist ku edî wezaret îtîrafê bi dîplomayên Rêveberiya Xweser dike. Gelekî baş e bi rastî. Kêfa min tê. Li gorî daxuyaniya Wezareta Perwerdeya Sûriyê gavên yekkirina sîstema perwerdeyê berdewam dikin. Ev biryar li gorî peymana 29 Çile ku di navbera hikûmeta Sûriyê û Hêzên Sûriya Demokratîk HSD de ew rêkeftin çêbûbû, ev biryar li gor wê rêkeftinê hatiye standin. Yanî ji bo berdewama pêkanîna bendên wê rêkeftinê ne. Xalên girîng ên wê biryarê çi ne ku Wezîrê Perwerdeyê derxistiye? Yek ji wan tevlîkirina mamosteyan û vekirina dibistanan nêzikî 38,000 mamoste û mamosteyên jin jî ku berê di saziyên Rêveberiya Xweser de kar dikirin, di nava sîstema perwerdeya hikûmetê de edî cih digirin, edî dibine karmendên fermî. Her wiha heta niha 2350 dibistan hatine vekirin ku li gorî programa xwendinê ya fermî ya yekbûyî ya Sûriyê perwerdeyê dibînin. Wezîrê Perwerdeyê Doktor Mihemed Tirko biryara hejmar 1617 derxist û ragihand ku destûrê dide xwendevanên ku berê li gorî programa Rêveberiya Xweser xwendine ji bo vê salê û sala bê li gorî heman programa Rêveberiya Xweser xwendina xwe berdewam bikin û bikevine îmtîhanan. Ev dîmenên Wezîrê Perwerdeyê Doktor Mihemed Tirko li gel Parêzgarê Hesekê Nûredîn Ehmed serdana navendên îmtîhanên sefa nehan kirine li Qamîşlo. Ev jî dîmenên wê serdanê ne ku Wezîrê Perwerdeyê Doktor Mihemed û Parêzgar Nûredîn Ehmed çûne cihekî navendeke îmtîhanên sefa nehan li bajarê Qamişlo.